Beriya çend rojan şandeyek Ewropî serdana taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yên Helebê kirin û em dizanin di vê dema dawiyê de li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bûyerên ne ji rêzê qewimî bûn. Şande bi Meclisa Giştî ya her du taxan re hevdîtinên girîng pêk anî. Aliyan li ser rewşa dawiyê ya Sûriyê bi taybetî rewşa her du taxan nîqaşên berfireh kirin. Li wê derê hevserok û endamên meclisê ji şandeyê xwestin ku divê hilbijartin yan jî van hilbijartinên ê Sûrî de gel bi xwe nûnerên xwe hilbijêre. Her wiha eşkere kirin ku hikûmeta yek reng naxwazin. Berovajê yekê divê hikûmeteke demokratîk, pirreng û nenavendî were avakirin. Behsekî Ewropî hatibû. Ew behsê Ewropî em mafê mirov ve girêdayî bû, ê aborî ve girêdayî bû, vegerê koçberan. Ê di wê de hedîsek baş çêbû, nîqaşek baş çêbû. Yanî ka em hûn çi dixwazin? Yanî ka hûn welatekî çawa dixwazin? Hûn hikûmetekî çawa dixwazin? Di dawiyê de jî nirnê xwe dan yanî nirnê xwe dan ku em dixwazin yanî Sûriyê Bibe welatek, hikûmetek em bibin. Em jî dixwazin. Em li ser vê mijarê jî xebat û kar dikin yanî. Yanî tabî tiştê me gotiye yanî me ê gotiye ji ber ku te diye di Sûriyê de ne yek em bên milet heye. Em ê yekî Nîsanê jî hinekî pirsiyan me bersîv da. Naverok û cewherê wê îtîfaqê we hevdîtinê û we mehrkirinê wê hevdîtinan me zelal kir. Û ser giştî Sûriyê jî ji ber Heleb jî cizek ji Sûriyeyê ye. Yanê me got em hêvî dikin yanê em siyasetê berê Di bin zextekî mezin ser gel, îradeyê gel em ê dest dabî ser. Yani em ê heta nirinê gel tune bî, em ê zanê nîqaşê gel tune bî, çarenûskî ji bo xwe diyar bikê tune bî, çawa jiyan bikê hevge ji qedexe bîn yanî. Me em naxwazin carekî din wê tecrûbê bidin meşandin. Yanî ser hikûmetê jî me got me ev hikûmetî demkî wetî heq e bi wê mentiqê bi wê aqilê tev bigerê. Ê din jî yanî niha ger em wek viderê du tax hinek taybetmendiyê wê wek hikûmetê qebîl kiriye. Em ê li ser wê jî îmzek çêkiriye. Lê em di vê hilbijartina em ê çawa kanibin bibin xwediyê vê vê hilbijartinê. Yanî hev heq hinekî zelal bê. Lê em û em hûnin Şêmexsûd yekî hûnin û vê li ser îradeyê vê civakê ferz bikin. Ê em mehet û 50 salê me xebat û ked û şer û kuştin û xirakirin em ên haqa şehîd, haqa koçberî, haqa sa xirakirin ser erd bin erd em ên di Sûriyeyê de tiştekî em ê xweza tebîî nema. Carekî din em werin wê Bûye sebeb dubare bikin. Helbet ê nebe yanî. Yanî ser Helebê jî dibêjim. Xwe ser giştî bijartina jî dibêjim. Bila gel em ên zanê temsîliyê xwe bi xwe hilbijêre. Yanî îqsa tinebê. Em ên zanê va îqsa bî sebeb serî Sûriyê giştî vê merheleyê. Li ser vê hinekî nîqaş çêbû. Me jî got yanî em bên ev behsa jî konê bibe ji bo aştiyê gelê Sûriyê bi hev re jiyan bikin û Sûriyê jî derbaz aramiyê bê hûn kanin îmkaniyet û derfet li cem we gelek hene hûn kanin vê jî bikin ji ber ku hûn xêrxwazê vî miletî ne. Tiştê me gotiye û me em bên ê samîmî me li ser wê tespît kiriye û me gotiye heqe em Sûriyê weke berê jiyan neke yanê em bên di Sûriyê de ew behsê Ewropî kanibê bi rol û misyon ê li ser wan dikeve di çarçovakê demokratîk de têkoşînê xwe dewam bike aciz nebe û israr bike yanê em hikûmetekî yekreng yek terefî temsîl bike helbet zehmet e.